Delal ji doza xwe qet venabe. Hûn dilê sorkeş xwînê bikne jehr li me jînê her navê me wê mînê naye lê me şarabê. Hûn dilê sorkeş xwînê bikne jehr li me jînê her navê me wê mînê naye lê me şarabê. Hûn dilê sorkeş xwînê bikne jehr li me jînê her navê me wê mînê naye lê me şarabê. Hûn dilê sorkeş xwînê bikne jehr li me jînê her navê me wê mînê naye lê me şarabê. Hevalno îro salvegera şehadeta Mam Zekî ye. Aynî wextê de salvegera qetlîama Sîba Til Ezêr 2007 2014 jî 15 Tebaxê qetlîama gundê Koço ye. Van rojê hanê de taybet 2018 15 Tebaxê de êrîşekî namerdane anîn ser Mamê Êzîdxanê Mam Zekî. Em şexsê Mam Zekî de hemî şehîdê şoreşê, şehîdê 73 fermana, tevay şehîdê têkoşîna 5 salî de Şengalê hatiye dayîn em şehîda bîr tînin. Em zanin ku êrîşê ser Mam Zekî êrîşa ser civaka me ya Êzdî bû. Êrîş ser pêşeroja gelê me bû. Ser tifaqiya gelê me bû. Ser rêxistinbûna gelê me bû şexsê Mam Zekî de pêk hat.